Mijara me ya îro hêza gotin û wêjeyê ye. Em dixwazin di vê bernameyê de li ser hêza zimanê Kurdî heta çi radeyê dikare bibe zimanê wêjeyeke hemdem û her wiha li ser nifşên nû yê li Bakurê Kurdistanê bi Kurmancî dinivîsîn piştî salê notî me xwest îro bi mêvanê xwe Ebdullah Koçer re li ser vê mijarê berfireh hinekî rawestin. Tu bi xêrê hatî Ebdullah. Spas Halim, spas. Em ê ji mesela zimanê Kurdî û rewşa ji xwe devam dibên zimanê Kurdî mebesta me jê Kurmancî ye û heta çi radeyê dikare bibe zimanê wêjeyeke hemdem. Bi rastî pirseke wisa ev demeke dirêj e her dem di nav jiyana Kurda a entelektuelan de her dem aktîv e û tê pirsîn. Ez bawer im sedema vê jî ev e ku ev tişt ji ji kaniya entelenjiyensiya Tirka hatiye. Ji ber ku wextê ku Komara Tirkiyeyê ava bû û bênema nivîskarên Tirkan qayîşên bi edebiyatê re dikişandin, dixwestin romana binivîsînin, ewan jî vê pirsê ji xwe dikir. Lê meriv nikare du tişta miqayese bike. Ji ber ku zimanê kurdî bi folklora xwe ve, bi çîrokên xwe yên devkî ve pir pir xurt e. Bi dengbêjên xwe ve ji xwe ev çîrokên ku em dizanin yanî ev tiştên zengîniya kurdî naxwazim qala vê yekê bikim. Lê mesela ku têrê dike nake ez yanî ev ev pirseke wisa qesta min tu li ser navê Civakê dipirsî ez vêkê dizanim bes pirseke pir asîmlebûyî ye. Yanî em hişekê wê asîmlebûyê ew bandora ku wê civaka tirk li ser me kirî em wê pirsê ji xwe dikin. Ê tu çima vê pirsê girê nade yanî bi mesela rûdanên nû yê di jiyana kurda de û rakirina qedexekirina li ser kurmancî yanî tu çima vedigerîn li ser mesela tirka û Tu vê meselê tîne bîra mirov. Yanî qesta min jê ev e, eger ku nivîskarekî kurd hemû zargotina kurdî dabalîne, bikaribe hukmê wê zargotinê bike, wê tişta gelêrî bike û bikaribe bi motîfên helbet motîfên ji ber ku modelên tiştên modelên edebiyatê ên dinyayê ji ber çavên me ne, û bikaribe model û stîlên nû jê wergire û helbet ji kaniya kurdiya xwe bikaribe bihûne. Piştî ku hukmê wê kî kir, heger ku nekaribe bihûne, em ê bêjin temam zimanê kurdî têrê nake. Lê tiştekî wisa tune. Mesela tu dêna xwe diyê, yani ji ber ku ez ji ber çi dibêjim ev pirseke asîmlebûyî ye. Tu dêna xwe diyê muzîkjenekî kurdî Dibêje zimanê kurdî têrê nake. An jî nivîskarekî kurd dema ku du meqale binivîsîne dibêje têrê nake. Çima têrê nake? Pekî tişta strana ku tu çêdikî çima têrê dike? Çima meqaleya kurdî têrê nake? Ê baş e, çima tu mirov tenê bi asîmîlasyonê ve girê nedî yanî hinekî bingeha vê pirsê belkî Di rastiyê de jî hebe ku zimanê kurdî yanî ewqase salên dirêj ji qedexekirinê yek ya di du a jî yanî zimanê kurdî di van salê dawiyê de dîsa bû zimanê helbestê, çîrokê, romanê lê felsefe pê nayê nîvsandin, mijarên zanistî pê nayê nîvsandin, matematîk pê nayê nîvsandin û xwendin. Yanî dibe hinekî bingeha vê pirsê yanî rewa be jî. Ji xwe yanî qesta min jê çi ye? Entelijensiya kurd an jî van serkêşên kurd êdî nivîskar be stranbêj be. Dema ku dibêje zimanê kurdî têrê nake. Bila pêşî neynikê binêre û vê pirsê ji xwe bike. Ez têrê nakim. Ji ber ku zimanê kurdî yanî civakek dema hebe zimanê wê heye wek hemû civakan wek hemû zimanan têra her tiştî dike. Lê divê em çi bikin? Em rajin peyva kurdî. Peyva kurdî îro toz girtiye. Li erdê maye. Em rajin peyva kurdî divê em bibiriqînin. Divê em bibiriqînin bi donên modern. Bi paçên modern. Divê em bibiriqînin, divê em xwîdanekî li ser wê peyvê bidin. Yek ev. A dî divê em bi wê şixul, bi wê emelî ve divê sebra me pê ve hebe. Yanî ev ev roj du roj, du sal çênabe. Dema ku em wê hostatiyê bikin, hostatiya peyvê bikin. Û helbet bi xwendinên modern ve. Dema ku em çîrokekî kurdî bixwînin, divê haya me ez bêjim ji Oscar Wilde jî hebe, di Edgar Allan Poe jî hebe, di Çexov jî hebe. Lê wê di riya zimanên din haye te ji var hebe ne di riya kurdî de. Ne wilo? Ji xwe yanî dema ku em kurdiya xwe jî bizanbin û em bikaribin modelên din jî baş wergirin, em ê bikaribin li ser tevna kurdî gotinên xweşik, gotinên şahik em ê bikarbin yanî bihûnin. Çima na? Û dema qesa te jê felsefe be û edebiyat de tiştê dî be, dema yekê em bêjin filozofên kurda jî çêbin li ser wê. Dema siyasetmedarên kurda peyva kurdî bibiriqîne, dê siyaseteke baş jî bi wê peyva kurdî ve çêbe ji civaka me re. Dema ku muzîkjenên kurdan Biçin hemû qalib, awaz, deng ên Botanê, ên Hekariyê, ên Binxet û her derî dema lêkolîn bikin dê bikarbin muzîkekê baştir jî çêkin. Yanî wekî din jî ti rê jê re tune.